Li Almanya li bajarê Darmstadt Kurdekî ji Efrînê ji gundê Xelîl bi navê Mihemed Îsmet ji aliyê sê kesan ve hate kuştin. Polîsên Alman di raportekê de dibêjin wan termê kesekî 37 salî dîtine, ew kes bi îşkenceyê hatiye kuştin. Sê berguman jî hatine girtin ku tê texmînkirin destê wan di kuştina wî kesî de hebûye. Ew her sê kes ji aliyê polîsên Fransî ve li Parîsê hatine girtin. Polîs dibêjin destê wî kesê ku kuştî hûn li ser ekranê dibînin yanî Mihemed Îsmet hatibûne girêdan di malekê de piştî ku hatibû îşkencekirin kuştine. Mihemed Îsmet xwediyê kompanyeke paqijkirinê bû, bavê du zarokan bû. Sala 2015 koçberî Almanya bûbû. Li gorî raporta polîsan kesên ku ew kuştine berê dostên wî bûne, îhtîmaleke mezin heye pirsgirêk li ser meseleya peran derketibe. Heleb. Li Cemel Kobanê jê re digotin Heleba Mîran. Xuya ye berê tenê mîrên Kobanê dikaribûn biçin biçûna Helebê. Heleb temaşevanên hêja. Ez jî gelek salan li wir mabûm. Bajarekî gelekî ciwan bû, gelekî şirîn bû. Yek ji bajarên herî kevnare bû di dîrokê de. Paytexta pîşesazî û bazirganiya Sûrî bû. Hinek navçeyên wê yên dîrokî hene di lîsteya mîrata mirovahiyê ya UNESCO de jî cih digirin. Heleb di şerê navxweyî yê Sûriyê de ku sala 2011 dest pê kir wêraniyeke gelekî mezin dît. Neyreb weke nimûne yek ji wan cihên naskirî ye li Helebê. Hêzên artêşa hikûmeta Sûriyê û çekdaran li wê derê şerekî gelekî giran kirin. Gelek kes ji hev kuştin, birîndar kirin. Neyreb hema hema bêjin wêran bû, tiştek tê de nema. Lê piştî çend salan ji derxistina Neyreb ji destê çekdaran hîn jî ew wêranî di sîmaya Neyrebê de diyar e. Bajarokên Neyrebe li başûrê bajarê Helebê li bakurê Sûriyê beşa herî zêde û wêran e ti asoyeke nûjenkirinê jî nexuye. Neteweyên Yekbûyî ji wê yekê nîgeran e ku ti pêşketinek di rewşa Sûriyê de nîne. Piştî 13 sal ji milmilaneya Sûriyê û li gel çendîn hewlên dîplomatîk bo çareserkirina wê krîzê, rastî ew e pêşhat berevajî diçin. Bi taybetî di warê emnî, mirovî, mafên mirov, aborî û rewşa siyasî de. Li gor Neteweyên Yekbûyî şer û krîza 13 salan a Sûriyê bûye sedema kuştina zêdeyî 507,000 kesan, pêdiviya zêdeyî 16 milyon nîştecihên wî welatî bi hevkariyê heye. Pêwîstiya Neteweyên Yekbûyî bo îsal bi 4.7 milyon dolar e da ku alîkariyê bo wî xelkî dabîn bike. Asayîşa xorakê ya 12.9 milyon kesan jî nîne. Neteweyên Yekbûyî dibêje di du mehên destpêkê yên îsal de tenê 0.0% wê hevkariya mirovî ku îsal bo Sûriye hatiye daxwazkirin hatiye komkirin. More people need humanitarian aid in Syria now. Niha li Sûriyê ji hemû demeke din zêdetir pêdewî bi hevkariyê heye. Lê dabînkirina hevkariyê ji aliyê welatan ve bi awayekî berçav kêm bûye. Neteweyên Yekbûyî di sala 2023 an de bi armanca dabînkirina hevkariya mirovî bo Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê daxwaza pênc milyar dolara kir lê tenê 39% hevkariyan hatin dabînkirin û ew jî kêmtirîn asta dabînkirina hevkariyê bû ji sala 2011 an ve. Ew pêşhatên li ser asta cîhanê hatine pêş, dibe wê meblexê di îsal de kêmtir bikin.